Bi helkeftina 18 sal mîn vegera koçbarkirina Kemal Ehmed Derwîş, Emîn Amê Parta Demokratî Kurdistan Sûriya û Şêx Mûsî Yûsif Bavê Serdar, Rêxistina Dihok ya Parta Demokratî Kurdistan Sûriya ev helkeftin bi bîr anî li Kampa Domîz bi beşdarbûna hejmarek ji heval û layengirên Parta Demokratî Kurdistan Sûriya. Li ser mezarê wî min parçe hozane got. Min got dîsa Qamişlokê serî di ber jêr kir. Bi koça mamosta civînek nû çêkir. Volqana dilê min koziya xwe nû kir. Xenzîrî dilê min vê neket û dû kir. Rola rola şehîd Kemal bi rastî rolekî gelekî giring bû di tevgera Kurdî de. Roleke gelekî bihêz bû wekû serkirde wekû emîn amê partî û hevalî wî jî hevalî wî Şêx Mûsî Yûsif jî ew jî wekû serkirde doreke wî ya roleke wî ya muhim hebû di tevgera Kurdî de. Û bi rastî em sersaxî ji miletê xwe re û ji miletê Kurd kam re. Pakrewan Kemal Ehmed Derwîş û hevalbendê wî Şêx Mûsî Yûsif Bavê Serdar di sala 1996ê li ser rêka Hesekê Qamişlo jiyana xwe ji dest dan. Piştî vegera wan ji cem leqê Partiya Be'es li parêzgeha Hesekê bo pêkanîna mafê kesên bê nasname ji miletê Kurd. Ewelen sed mamosta Kemal ka dewra wî ser hereka Kurdî bîya ji me her çar parçeyê Kurdistanê de hebû bes bêtir ka nabîna Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û Partî Demokratî Kurdistanê Iraqê de yanî bêhtir hebû ser wê awayê jî ew armancê ke bû udû berleman Kurdî li Sûriya bû udû berleman piştî bû udû berleman hinek armancina wî hebû ji bo hereka Kurdî ku pêk bêne piştî nehate hereka Kurdî şehîd ket ber armancê Ehdafê hereka Kurdî de. Pakrewan Kemal Derwîş şexsîke karizmî bî, qiyadî bî. Gelekî armancî wî ji bo Kurda hebûn. Gelek kar ji bo wa kir. Ji ber vê yekê jî miletê Kurd teva hijêr kir. Ne bes miletê Kurdê Rojava ê her çar partiyê Kurdistanê û gelek besma xwe hişt. Şehîd ket bes besma xwe hişt ji ber gelek kar ji bo Kurda kir. Ji ber qediya Kurdî ji ber mesela Ecnebiya wa şehîd ket. Rola nemir Kemal Derwîş ne tenê di partiya wî de bû, belê Derwîş cihê xwe di nav hemû pêkhatiyên Rojavayê Kurdistanê de û tevgera siyasî Kurdî de girtibû. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîz.